نیوروژا دوی ماه 12 سال 2019 هم بو دما کو زاروک ji dibistana vedgeriyan û li kolanên navçeya Tirrifetê lêstik û yarî dilêstin rastî tobaranên dijwar ên dewleta Tirkiye da girker hatin. Li van cadeyan li cadeyên navçeya Tirrifetê bixwîna zarokan herikî. Di heman demê de esmanê navçeya Tirrifetê ji wê rojê bi dengê qîrîna zarokan hatibû dagirtin. Çeteyên dewleta Tirkiye da girker ji herêmên dagirkerî navçeya Tirrifetê tobaran kirin. Di encamê de komkujiyeke hovane pêk anîn. 8 zarok û 2 kesên temelmezin ku tev jî koçberên Efrîna dagirkerî bûn ji ber zilm û zora dewleta Tirk ji Efrînê koçberî navçeya Tirrifetê kirbûn. Lê li vê derê jî li vê taxa navçeya Tirrifetê şehîd bûn. Zarokê herî biçûk temenê wî 3 salî. Wê herî mezin jî 13 salî. 8 zarok û 2 kesên temelmezin. Niha şahidên komkujiyê li gel min in. Eger keremekî ber kamerayê êrîş çawa pêk hat, çi dem bû, dewleta Tirk û çeteyên wê hovîtiyeke çawa dijî zarokên Efrînî li vê navçeyê pêk anîn. Eger wisa بخوا ددی دو ددیو بی پشتی نیو روجیوی زاروک سبه چوبین مکتب دبستانش خارا بعلمن زمانه خافری زمانه دایی که بن هو زمانه دایی که اساسه بخوا هم کجبره عفرینه نه ام هاتبین ورا یعنی زاروک جی یعنی زمان بریگیه زاروک چون دبستان افتین هاتن شخار دنیا جو چیکه خوش بو جخارا گو درستن بصیحا در درستن شخارا شارع البدره اما دولتا ترجی دجمنه نه زاروک و زانه نه اد به تمن مزن زانه نه کوچبری زانه زاتر بخواب دور زاره دو زور دار زوره ام گیج مال دمج عفرین ام در خستن ام کوچبر کرن ل بویجی نکر کذابخ هنک نبی هات کذابه دویکت مشهوت آندن سپاس بله تماشاوانان هجا او زاروکên ku perwerdehiya bi zimanê Kurdî dixwandin bûne armanca komkujî û armanca tobaranên dewleta Tirkiye da girker. Meclîsa Navçeya Tirrifetê jî ji bûna bîranîna van zarokên şehîd ev peyker ji bo bîranîna van zarokên ku di encama tobarana dewleta Tirkiye şehîd bûne li vê derê danîne.